Faruk Kılman, Doğru Haber. Ma hewtenê ev hurriyet aîdê we ye. Gelo wetewd mücadeleya herba Kurtuluşê de kesên araq ve xwar, ayyaş, kesê dijminê dîn, kesê heqaret li pêxemberê me dike, kesên dibêjin ez nazewicim, ez ê hamîle bîmînim, lê ez ê newelidînim, kesên dibêjin em îbinenin, kesên dibêjin ez dixwazim ku tazî bigerim, ma ji kê re çi hebûnin. Gelo hûn rastî van kesana hatinin. Belê, em bi awayekî din bipirsin. Gelo di vê rêya muqeddes de alimên ku gund bi gund, bajar bi bajar digeriyan û ji bo berxwedanê ciwanan coş dikirin, dêyên ku ji bo kelîmeya herî muqeddes a Îslamê şehîd û şehadetê zarokê xwe weka beranên qurbanî amade dikirin, yan jî sütçü îmamê ku ji bo dîn û namûsê gulleya ewil berda, pîrekên Anadoliyê yên girêdayê dîn û namûsê xwe bûn û digel hamîle bûn û ji ber sermayê bebegên wan di hemla wan de cemet girtin jî dîsa muhîmmatan bar dikirin û bi çarşefê xwe muhîmmatan dipêçandin, generalên İngilîz ên ku digotin digel melikesên xwediyê şaşkin kesk dixistin dîsa nedimirin, qehremanên ku bi niyeta destlemêjê diçûn ser çem û bi çemê xwînê destmêja xwe digirtin û di wê heyamê de jî bi eşq û evînê nimêjê xwe berdewam dikirin, şairê bî îman ê ku marşa îstîqlalê nivîsand û hûn rastî hikayeyên qehremanên ku bi alîkariya Xwedayê Teala mermî û gulleyên bi sedan kîlo bûn rakirinin bûnin. Helbet însanên herî bêtetmîn jî bersiva vê yekê didin û ev bersiv jî melûm e. Gelo digel hemû van tiştan makar û gotinên ku li vî welatî tornên van însanên qehreman û dînê ku van însanan derxistine vê astahanê têkirin re rewa ye. Gelo ev zihniyeta ku nahêle torn û nêviyên van însanan û zarokên vî welatî bihêlin ku fikr û ramanên xwe di derbarê vî welatî de bibêjin zihniyeteka rast e. Bifikirin, kesê ayyaş wê biaxive, kesên ji rê derketî, kesên herp li dijî Îslamê vekirine û dibêjin ku ez ê tazî bigerim ji kê re, kesên bêaxlaqtiya xwe diverşe, kesên LGBT'yan diparêze, kesên dibêjin ez nazewicim, ez ê hamîle bimînim û ez ê newelidînim wê biaxivin. Wexta van kesan biaxivin tê gotin ku ev jî hemwelatiyekî ye. Heqê wî heye ku fikra xwe beyan bike. Lê belê wexta Müslümanekî devê xwe vebike û di derbarê muqeddesatên Îslamê de fikr û telebê xwe beyan bike, ji re tê gotin way gelo tu kî ye, tu bi meşê ku em didin te tu qoxlaya me yî, tu li limêja xwe mêze bike, tu li camiya xwe mêze bike, tu çi fêm dikî, çi gotin û cudahiyeka pîs. Mîmarên eslê vî welatî muameleya zarokê damariyê dibînin. Hûn zana û ew jî cahilin ne were. Hûn hir û azadin û ew jî kolenin. Gelo hûn mezin û ew jî piçûkin. Hûn münewwerin û ew jî nezanin ne were. Fikr û zihniyeta ku Müslümanan xistine nava çar dîwaran û nahêlin ku gotinên wan bên guhdar kirin, hewceyê bê tarûmar kirin. Ev îşgal e, ev pût e, ev zîllet e. Kesê xwedî nasnameya İslamî nayê dîtin. Hewceyê ev pûtê ku nahêle fikr û raman wek zelalî û azadane bê beyan kirin, bên xera kirin. Hewceyê ariya vî pûtê hanê bê avêtin çeman û bê wenda kirin. Bêdengî li dijî fikra Fîrawnî vê yekê hê bêtir xurtir û zêdetir dike. Wexta li ciyekî şêr negure wê çeqil û rovî biure. Qanûna heyatê jî ev e wexta li ciyekî rêvî û çeqil deng bidin, ev webala hanê li ser pişta şêr e. Belê birayê min, rabe û xwedî li gotinê xwe derbikeve. Wek zarokê ji damariyê ne, wek kesê nayê dîtin û nayê qebûl kirin ne, wek kesê piçûk ne, weka parêzvanê vî welatî û xwediyê eslî vî welatî rabe. Heger îro tu vê yekênekî sibê wê tew firsenda te tune be.